Asangiyên li pêşpanaxwazan bi hatina demsala zivistanê her dişe zehmettir dibe. Ku penaxwaz rastî serma û baranê tên bêyek û cihek ji wan re hebe ku xwe ji serma û baranê biparêzin. Li bajarê Molam yê Swêdê çel penaxwazên ku cih ji wan re tune bûlêrazin, neçarman heya sibehê li ber deriyê koçberiyê li Molamê bimînin. Tezgeha koçberî ya Swêdî jî ragihan ku ew nikarin ji wan penaxwazan re cihên baştir dabîn bikin. Ji ber jî hin penaxwaz neçarman vegerin Denîmark û hineke din jî vegeriyan Almanya û yên mayî jî li ber deriyê koçberiyê yê Molamê man. Laliyeke din jî tevgera welatên Yekîtiya Ewropa di derbarê pirsa penaberan de berdewam dike ku şêwirmenda Almanya Angela Merkel piştî hevdîtina bi şêwirmendê Nemsayê re ragihand ku her du welat wê bi hev re ji bo pirsa penaberan kar bikin. Berdevka Komîsyona Netewên Yekgirtî ragihand ku welatê Sûriya derîn xwe yên sînorî tenê li pêşpenaxwazên Sûrî, Iraqî û Efganî vedike ji bo derbasî wî welatî bibin û bişne welatên dî yên Yekîtiya Ewropa.